Li ser navê temama dayikê aşîtîxwaz silav û rêzê xwe pêşkêş dikim. Hûn bi xêr hatine Amed! Hûn bi xêr hatine Botan! Hûn bi xêr hatine Riha! Hûn bi xêr hatine gelê Kurd! Hûn bi xêr hatine îro mitînga azadiyê û yekîtiyê wekheviyê. Îro ev gelê Kurd ji her tiştî bêtir, ji nan û avê bêtir azadiyê dixwaze, yekîtiyê dixwaze, biratiyê dixwaze. Ev gelê Kurd dewamlî Aşîtî xwestiye, azadî xwestiye. Em jî weke dayikê aşîtiyê banga xwe li însanetiyê dikin. Ji Kurda bigire heya Tirka, ji Laza bigire heya Çerkesa. Însan bibêje ez însan im. Îroj roja namûs û şerefê ye. Gerek her kes bi wê hêzê, bi wê hêwê rabin ser nigan û aşîtiyê bixwazin. Em weke dayikê aşîtiyê 25 sal e Me aşîtî xwestiye, me yekîtî xwestiye, me mirina tu kesî nexwestiye. Me sade gotiye, esker dibe, polîs dibe, gerîla dibe. Em mirina naxwazin. Em naxwazin tu kes bimire. Hêsê çavê dayika Rengê wê tune ye. Êşa dayikê Tirka jî, eskera jî, polîsa jî û êşa me jî eynî ye. Hêsrê çavê me yek e. Em bi sala ye bangî dayikê wan dikin. Em dibêjin em destê xwe bidin hevdu, em aşîtî û aramiyê bînin. Îro yek canekî me ye, yek canekî dayika ye, ew cana jî ji bona aşîtî û aramiya gelê Kurd feda bibire. Em wî canî jî feda dikin ji bona aşîtiyê. Îro tiştê herî pîroz zarokê vî gelî ye, zarokê dayikan e. Lê wextê ge zarokê xwe di vî şerî di wenda dikin û zarokê xwe didin axê, dîsa jî dibêjin aşîtiyê em dixwazin, yekîtiyê em dixwazin. Me tu carî negotiyî wetan sax olsin. Wetan li cihê xwe dimîne. Lê zarokê wan zarokê me diherin binê erdê. Em wek dayika em banga xwe dayikê wan jî dikin. Em dibêjin werin em destê xwe dîsa bidin hevdu û em aşîtî û aramiyê bînin Kurdistanê. Em aşîtî û aramiyê bînin Tirkiye. Em aşîtiyê ji bona gelê Kurd tenê naxwazin. Ew ê dibêjin em aşîtiyê çêkinê ji bona gelê cîhanê, ji bona Tunusê, ji bona ew însan zav û zêçê gi îro gi canê xwe didin. Li welatê derve em ji wan jî re dibêjin em êşa we parve dikin. Em êşa wa dayikna wî gelî jî wa zarokê biçûk bêsûc û bêguneh. Şer wêrankirin e, şer talankirin e, şer tiştekî ne di rêzê de ye. Kesikek bi şer bi ser neketiye. Sonî hezarê sala jî ev şer dewam bike, sonî aşîtî û aramî ye. Illeh wê aşîtî çêbibe. Illeh wê hêsrê çavê va dayikna bibînin. Me got qey em aşîtiyê himêz bikin lê mixabin. Dayika tabût himêz kirin. Dayika canê perçekirî himêz kirin. Lê em êdî naxwazin em wî tiştî bivînin û dayik tabûta hemêz bikin. Dayik di nav aşîtî û aramiyê de dayik wextêk zarokê xwe bidin, eger bivêje dîsa em aşîtiyê dixwazin. Gerek temama dinyayê dewleta Tirkiye li ser bisekine, bivêje a dayik aşîtiyê dixwazin. Em weke dayikê aşîtiyê banga xwe li Îranê jî dikin. Eger tu dibêjî ez dewletek misilman im û tu heq û hiqûqê misilmantiyê diparêzi. Misilmantî kesî nabe sêdarê. Sêdara însanan nînin li ber çavê dinyayê. Ji bona çi? Ê dêmekî te ji îslamiyetiyê fehm nekiriye. Di hiqûqî Xwedê Teala dibêje, divê wextê qîzek tê dinyayê ji dayikê çêdibe, mizgîna wê dihere ji Xwedayê mezin re. Lê law çêdibe dihere ji evda re. Qîz qusanayî pîroz in. Lê tu sêdara qîza tîne, tu sêdara ciwana tîne, tu sêdara însanetiyê tîne. Em wek dayika bangê te jî dikin. Dibêjin destê xwe ji xeniqandina însana bişîne. Em êdî vî tiştî qebûl nakin. Nayê qebûlkirin. Em van dewletên navnetewî dikin. Eger ew dewletên navnetewî çavê xwe ji mirinê re digirin ji bona bercewendiyê xwe, ew dewletêk ji bona bercewendiyê xwe bi mirina însana ser niga dimînin em wan jî şermezar dikin. Bes e êdî. Em ba Birêz Barzanî jî dikin. Heger em birayê hev din in û heq û hiqûqekî me di nav hev din heye em xwîn û goşt dekin. Îro roj roja şeref û namûsê ye. Em dixwazin tu jî ji bona vê aşîtiyê, ji bona Rojhilata Navîn destê xwe di bin kevir ke. Ji bona xwîn û sekinandinê. Destê birayê xwe bigire, destê birayê xwe vala dernexîne. Em îro li vî welatî bi hevdu re dijîn. Em dawa tiştekî pir nakin. Em dawa xwîn û sekinandinê dikin. Em dawa yekîtiyê dikin. Em nabêjin em ê ji Tirkiye biqetin. Em ê dewletek dinê dînin. Em jî wekî gelê dinyayê Em bi hevdu re bijîn. Jiyaneke azad em jî dixwazin. A dinê ez dixwazim navê vê qadê bibe qada aşîtî û azadî û aramiyê. Lewhek ji bona ev ji bona belediyê me lewhek însana li vê derê ji bo mitînka aşîtî û aramiyê canê xwe dan. Nigê wan jê bû, destê wan jê bû. Ev qad qada aşîtî û aramiyê ye. Qada derd û kula ye. Em. Em karin bê nan bimînin. Em karin bê av bimînin. Weke wî gedakî di Twitterê de em karin bê kerebe bimînin. Em karin bê her tişt bimînin. Lê em nikarin bê azadî bimînin. Em azadiyê dixwazin. Em yekîtiyê dixwazin. Em wekheviyê dixwazin. Canê me fedayî. Fedayî aşîtî û aramiyê bibe, serketina gelê Kurd, serketina Tirkiyeyê em bi hevdu re di welatekî de xwediyê kîmligeke azad, xwediyê jiyanekî azad, xwediyê zimanekî azad. Bijî gelê Kurd, bijî gelê Kurd hûn giş bi xêr hatine ser sera.